کو سەرۆکی حکوومەتە هەرێما کوردستانی مەسرور بارزانی بەرینەها گەهشتە عمانە پایتەختێ ئوردنێ کو بە خواندنێکی فەرمی سەرۆکی حکوومەتە هەرێما کوردستانی ئەڤروکە بشاندا پێرا لە عمانە پایتەختێ ئوردنەیە کو عالیێ مەلک عەبدوڵای دووەم کوڕی حسێن هاتیە بە خواندن ئەف سەردانە سەرۆکی حکوومەتە هەرێما کوردستانی پشتی سەرداناوی یا ji bo Mûnix هەروەها ئیتالیایە تێ و ئەڤروکێژی لە ئوردنەیە ئوردن ژی وڵاتێکی هەری گرنگە لە ڕۆژهەڵاتە ناڤەڕاست هەفسنوور و جیرانە دەگەل چەندین وڵاتان سووریە فلستین جهێلەکە دن ئیسرائیل لە عێراقێوەکە هەندوزانن و لە باکوورژی سعودیە و دکەوە سەر دەریا مریژی ji ber wê jî ev seredan gelekî giring tê nirxandin Herêma Kurdistanê û ordinê peywendiyên dîrokî bi hev re hene ji serdema babê Melik Abdulay ve ew peywendî têne şîrovekirin bi awayekî gelekî erênî lê piştî sala 1990 û vir da jî ev peywendî li serdema Serok Barzanî jî gelek xurttir bûne û ev rûke jî xurtbûna ve peywendiyan bi seredana Serokwezîrên Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî tê tekeskirin. Ev vê seredanê da wê peywendiyên di nîvbera Hewlêr û Emanê da hem ji hêla siyasî hem jî ji hêla aborî werne gengeşekirin hûn dibînin di wêneyan da Melik Abdulayê duê Kurê Hisên pêşwaziyê lê Serokê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî û şanda pêra dike ku ev rûke li Emanê ne ji bo guftûgûkirina çend mijarên giring ji wan jî ku Iraq di rewşekê gelekî alôz da derbas dibe pêkînana hikûmetê her ku diçe tê paşxistin serbarî wê yekê ku sibehî da wî molata Mihemed Alawiye ku karnama kabîna xwe pêşkêşî hikûmetê bike lê aliyên Şîa let bûne Sunelend bûne Kurd bi gelemperî li dijî karnameya Mihemed Alawî ne ji bo wê jî ev peywendî û ev seredana Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo Urdinê ku Iraq di vê rewşê de derbas dibe bi awayekî giştî gelek giring tê nirxandin. Hêjan hûn dizanin karnameya Serokwezîrên Herêma Kurdistanê ji destpêkê ew bûye ku peywendiyên Hewlêrê digel welatên cîran Rojhelata Navarast Ewropayê Amerîkayê xurttir bike hêdî hêdî ev jî di karê wî da derdikeve pêş ku ji Mûnixê beref Roma Vatikanê ve çû ji wir jîvaya em dibînin ev rûke li Emana paytextê Urdinê ye. Mamosta Dilşat hûn dibînin vexwandineke fermî ji bo Serokê Wezîrên Herêma Kurdistanê hatiye kirin karnameya Serokwezîran Kurdistaneke bihêstir e. Kurdistaneke bihêstir di şert û mercên niha dayên ku Iraq te da derbas dibe.